Newroz li hemû Kurd pîroz dikim li her çar parçeyê Kurdistan. Hîvîdarim salê dahatû cejnê Newroz bê cejnê aştî û azadî hemû Kurd. Îro em hatîne vê dê ji bo em cejna xwe li vê derê derbas bikî. Wek dizanî duênê Newroz bû em ji derve bû îro hatînî parkê jî. Belê bi rastî îro em gelekê xweş em li vê derê em parka Şenedêr in. Rojekî gelek xweş em aliyê Kurdistanê ne bi rastî em gelekê xweş in em cejna hemî pêşmerge pîroz dikin û qadê pêşmerge pîroz dikin Mesûdê Barzanî û em hêvîdar in li her çar parçê Kurdistanê rizgar bibe em welatê xwe vegerin keyf û xweşî û em hemî serfiraz bin û cejna Newrozê bi hev re bikin. Welat li benda me ye, botan li hêviya.